Ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêja em bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefta bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî derbas be. Her car em çi dibêjin, em jin ji bo dawiya hefta we xweştir û baştir derbas be em pêşberên we ne. Pêşî em ê spasiya xwe orkestra xwe yê hêja bikin û stranbêj Fatma Işık deng û dilê te sax be mala te we gelek spas dikim. Muzîkjenê me Alî Ekber Ergün, Muhammed Ridvan Irga û Sayîm Erten mala we ava destê we sax be hûn her bîjin. Bînerên ezîz di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de disekinin. Mijara me îro mijareke gelek hesas û taybet e. Em îro li ser penceşêra kezebê bisekinin û ji bo vî mijarê mêvanek me gelek qedirbilind û hêja niha mêvanê me ye. Bi destûriya we em ê bizivirin mêvanê xwe û cerrahê giştî operator Doktor Silêman Gökdemir. Mamoste hûn ser çava ser sere hatine. Xwedê ji we razî be. Xêra Xwedê li we be. Hûn baş in înşallah mamoste. Elhemdulillah ez zaf baş im. Xwedê ji we razî be. Gelek spas. Hûn jî baş in înşallah. Spas dikim mamoste. Bi hatina we em baştir û kêfxweştir in em wisa bibêjin. Mamoste em ê li ser penceşêra kezebê biaxivin bi rastî jî yanî çawa bibêjim. Û ez hêvî dikim ev bernama we ji bo heme temaşevana bibe wesîla xêr û xweşiyê û selametê înşallah. Amîn amîn bibe wesîla tenduristiyê û em zêdetir bala wan bala xwe bidine ser nexweşiyê xwe û zûtirî herin serî lê bixin ji bo girantir nebe em wisa bibêjin. Mamoste li ser vê mijarê hevalê me veterek amade kirine pêşî em vetera xwe temaşe bikin paşê dest bi mijara xwe bikin dibe mamoste? Belê. Belê bîner ez nayê vetera me were li ser ekranê we pişt veterê em ê dîsa li gel hev bin kerem bikin. Kezeb lebateke giring a bedena mirov e. Ev lebat li aliyekî proteîn, karbonhîdrat û metabolîzmaya donê laşê mirov sererast dike, li aliyê din jî wekî alkol û dermanan gelek tiştên ku zirarê didin tenduristiyê davêje derve. Wextê kezeb zêde dişuxile û diweste jî hucreyên kezebê zêde dibin. Di kezebê de girêkên talûke çêdibin û piştî demekê ev girêk dibin sedema pençeşêra kezebê. Ev jî ji nexweşiyên herî giring ên kezebê yek e. Pençeşêra kezebê çi ye û çawa çêdibe? Sedemên pençeşêra kezebê çi ne? Têkiliya hepatît, sîroz û pençeşêra kezebê çi ye? Gelo alkol dibe sedema pençeşêra kezebê? Pençeşêra kezebê çiqas zêde tê dîtin? Gelo teşxîsa zû ya nexweşiyên kezebê mimkun e? Bezgirtina kezebê çi ye? Sedemên bezgirtina kezebê çi ne? Kezeb ji ber çi bez digire? Xurekên ku zirarê didin kezebê çi ne? Ji bo pençeşêra kezebê çê nebe divê meriv çi bixwe û vexwe? Vexwarina avê ji bo çi giring e? Ji bo tenduristiya kezebê divê meriv hay ji çi hebe? Gelo tedawiya pençeşêra kezebê heye? Gelo kezeba ku bi pençeşêrê ketiye tê emeliyatkirin? Emeliyata kezebê kengê tê kirin? Piştî emeliyata kezebê divê meriv hay ji çi hebe? Bersivên van pirsan û agahiyên din tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê wê bên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerên ezîz îro em ê li ser mijara penceşêra kezebê biaxivin. Ger hûn jî dixwazin li ser vî mijarê gilî gazinc an pirsê xwe li me bipirsin dikarin bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Numara WhatsApp me 0506 657 53 62. Ez dîsa dubare bikim 0506 657 53 62. Ger hûn jî hazir bin em dest bi mijara xwe dikin. Belê mamoste, îro mijar li ser penceşêra kezebê ye. Pêşî ez dixwazim li vî bipirsim, kezeb lebatekî çawa ye, kêrê çi tê, feyda wî çi ye ji bo bedena mirov? Tu yeqîn bike kekê Abdullah, yan hingî kezeb halo muhîm e, wisa girîng e. Yanî mere çiqasî qala wê bike jî karê wê, xebata wê xelas nabe. Kezeb qandî kîlo nîvekê Mezûnbûna wê heye û rojê nêzîka 500 lîtir xwîn têr derbas dibe. 500 lîtir xwîn têr derbas dibe û vê xwînê paqij dike. Wek bêjingekê ye, wek seradekê ye, di nav wê xwînê de çi hebe vêya di kezeba me re derbas dibe. Ana xwarina me re xwar. Ava me re vexwar. Heme ewilî di mada me re, di rêviyê me re derbas dibe, pişt re heme tê di kezeba me re re, di elekê re, di seradê re derbas dibe. Tiştê ku ê qenc, tiştê ku ê baş, tiştê ku ê bi xêr kezeb digire û tiştê ku ê nebaş. Ê ku jehrî kezeb wan paqij dike. Yanî hinek zane di ji kezebê re dibêjin xebatxane. Hinek dibêjin muameletxane. Yanî tê qalkirin Dibê 500 heb xebatê kezevê heye. 500 heb xebat. 500 xebatî wê, karê wî em bêjin. Erê 500 heb şikilê xebatê wê heye. Û kezeb lebatek wisa ye wadê ku nexweş dikeve pişt re kare car de xwe çê bike. Yanî carna cê dibijî. Xwe dikare nû bike. Xwe kare nû bike, xwe mezin bike. Yanî ew tişta hewb di kezebê tenê de heye. Ana van lebana lebatê dinê de ew kara tune ye. Ana dilê mere wadê nexweş dikeve û dil goştî û xera dibe nema kar xwe nuh bike. Wan da lebatê din dutine bes kezebê de gurçikê de tune mîdê de. Tune ye. Gurçik wadê xera dibe pûç dibe nema kar xwe nuh bike. Le kezeb Yanî lebatek halo mezin e, wadê ku tu nêvî wî jî jê dike, car di xwe mezin dike, car di xwe çê dike, xwe dike eyn wek dema ewil. Kezeb ji ber halo zaf muhîm e û bê kezeb jî heyat çê nabe. Yanî lazim ferz e ji însanekî re, ji Ji bo kesekî re. lebatê dinê jî kezeb gelek girîng e mamoste. Gelek girîng e. Çimkî tiştê kêrhatî giş li wir derbas dibin dişîne wan lebata. Giştî li wir derbas dibe, tiştê bi qîmet, tiştê bi kar heme di kezeba me re çêdibe. Îca di kezebê de tu dî xebatê wê hingî zaf bin, em giştikî nikarin bêjin, em ê çend heva bêjin. Di kezebê de Mesela ava zirav çêdibe. Ê ava zirav wadê çênebe ew xwarina ku a hat roviyê me re, ew dona a hat roviyê me re, goştê hat rêviyê me re, yanî ne ava zirav be nayê helandin, nayê mijandin. Îja ji ber wihalo mesela kezeb wê ava zirav çêdike. A duduya kezeb Mesela hinek wek te dî şekir bi xwe digire. Wadê kengî go em birçî bûn, kengo kengî go em bêhal bûn, mesela wek embarekê ji wê kezebê tu dî hinek şeker, hinek enerjî tevxwînê kir û kir kî em karibin ji taqat nekevin, em bêquwet nekevin. Enerjî dide. Enerjî dide me re. A sisiya dibêjin karê wê yê bêjingê heye. Ana ev dermanê em dixwin heme di kezebê re derbas dibe. Îja kezeb li wan mêze dike. Kîjan dermanê ku zêde ji me re re jehrî be, neqenc be, te dî wana paqij dike. Di xwarina ku a em dixwin, a ku nebaş be, car kezeb wan dineqîne. Û a çara kezeb mesela em bêjin Carna mîkroba paqij dike. Mîkrobê ê ku di nav xwînê re derbas dibin tên kezebê, mî kezeb car de wan paqij dike, xwîna paqij dişîne ji laşa re. Wekî dinê kolesterolê eyar dike. Wekî dinê ya dona me re, don bê çiqas xwînê de heye, car de ahenga wê, eyara wê di kezebê de çêdibe. Yanî gelek karê kezebê pir heye. Bi jimar xilas nabe mamoste. Bi jimara xilas nabe. Xwînê çê dike. Yanî xwîn wadê kêm dikeve, kezeb car de bi xêra kezebê delê nerî xwîn çêbû. Ha mesela hinek kes hene xwîna wan nasekine, xwîna wan hey diherike. Ew tiştê ku xwînê karibe bisekinîne car di wana di kezebê de çêdibe. Wadê kezeba wan kêm ketibe, ew kesana tu lê ner her tim xwîna wan diherike û xwîna wan nakele. Wekî dinê kezeb wîtamîna çêdike. Ev wîtamîn pirayî di kezebê dest pê dike. Yanî bela ku xebatxane li kezebê ye, kezebê ewilî tê çêkirin, pişt re dere lebatê din, lebatê dinê jî wê. Mamoste Mert dikare bije wek fabrîqeyekî ye. Eyn fabrîqe. Tîp Tirkî dibêjin fabrîqe. Bi kurdayî jî dibêjin xebatxane. Xebatxane. Yanî nêzîka 500 heb karê wê heye. Îja hûn bihêlin ez ê xêz bikim belkî bêtir bê fehm kirin. Kerem kir, kerem kir mamoste. Birayek Abdullah yanî dibêjin kezeb di laşê me re de Di zikê me re di rexê rastî de ye. Nêzîka kîlo û nîvekê giranbûna wî heye. Û bela ku sor e, li ber wanî me kezeb sor çêkir. Û. Kezeb çiqasî zaten sor be, ew xisana ji me re baştir e. Rengê wî xwezayî sor e. Xwezayî sor e. Bela ku xwîn têr derbas dibe her tim sor e û nêzîka her deqe her deqe nêzîka lître û nîve xwîn yan têd heye. Wadê tu kezebê raj û tu dîn alîkî, tu dîn kêlekekê, tu hundirê wê kezebê de nêzîka lître û nîve xwîn têd heye. Yan hew xisana bi xwîn e. Hew xisana bi xwîn e û rojê yan nêzîka 500 lître xwîn têr derbas dibe. Û dibêjin xwîna a di laşê me re ji çar pare parek dibê di kezebê de ye. Yani di wê estê di wê deqê de kezebê radijê yani ji çar para parek nav kezebê de ye. Kezeb hal û xwîn e erê muhîm e. Û kezeb nerm e. Yanî çiqas wadê di kezebê de xwîn kêm dibe û çiqasî kezeb nermbûna wê kêm dibe, wê çê kezeb wek tebîeta xwe xera dike. Tengasî çêdibe. Tengasî çêdibe. Îja Kekê Abdullah tedî kezeb ava zirav çêdike. Belê. Û ava zirav tê ewilî di ziravê mere de kom dibe. Belê. Û piştre ew av diçe rêviya xwe bera ser rêviya di wadê ku xwarin tê rêviya ew av tê ser xwarinê û xwarinê dihelîne. Ji xeynî wê jî Kekê Abdullah pankrasa mere jî heye. Belê. Pankras jî li vê derê disekine. Ew jî avekê çê dike. Ew jî alî ava zirav dike û ji bo ku xwarin bê helandin. Îşa kezeba me re bi hezara xebatxane tê tene. Yanî xebatxanê were çûçik in giştik, were çûçik. Çiqasî wadê sor be ew xisana bi xêr e. Wadê sorbûna wê derbas dibe wek zer dibe, wê çaxê kezeb xera dibe. Hûn simtim wek şimayê hingiv. Wek şima hungiv tedî ciyê mêş tê di hungiv çê dikin. Giştik xebatxanê we re çûçik in. Îca di hundirê vana de tedî parek rûn jî heye. Enerjî heye. Îca em bên rûn wadê zêde di van malikana de kom dibe, dem derbas dibe ji ew sorbûn derbas dibe. Rengê wî diguhere. Erê îca kezeba me lazim sor be tu lê ner hêdî hêdî zer dibe. Îca wadê zer jî dibe nermbûna wê jî dere. Îca kezeb hingî nermbûn zêde dibe kêm dibe pişt re tu lê neri tê de îltihaba îltihabat çê dibe û ji wê îltihabatê îca tu lê ne wext dem derbas dibe dibe eyn wek text pûş dibe. Ana evana em bên wek malik in îca wadê di vana de rûn Rûn wadê em bên heq sana lazim hebe. Wadê îja tije rûn dom bive. Belê. Tije dom bive. Evana îja dibe îltihabat. Edab çê dibe li Erê, adab çê dibe, werim tê çê dibe, îja kezeb nema kari karê xwe bike. Tebîata wî xirab dibe mamosta. Erê, tebîata wî xera dibe. Yani ahenga wî heye. Belê. Lazim tedî sor be. Belê. Îja ew sorbûna wî kêm bive. Wadê wek halo lazim her tim sor be. Binî. Her tim halo sor be. Wadê ev sorbûna wî kêm bibe, di wan malikana de don, rûn zêde bibe, wê çaxê nema kare karê xwe, xebata xwe bike û kêm dikeve û nexweşî tê çêdibin. Îja kara wî a mezin kezeb di vir de ava zirav tê kekê Abdullah. Ava zirav di vir tê. Ji vî alî ji her du rexa tê û li vê derê derbasî zirav dibe. Li vê derê wek embarekê kom dibe. Li vê derê wek embarekê kom dibe û wadê mere xwarin dixwe, ev ava zirav xwe bera rovî dide û ev xwarina mere dihilî. Vî şiklî xebatek wê zehf muhîm heye. Belê mamoste te gelek baş da fêhmkirin me jî baş fehm kir. Mamoste îja Em werin li ser nexweşiya xwe yanî penceşêra kezebê. Ev penceşêr yanî penceşêreke çawa çawa ya kezebê û çima çê dibe çawa çê dibe mamoste? Kekê Abdullah yanî tê qalkirin dibê penceşêra kezebê Belê. dibê ji nav penceşêra a pêncayê. Ya herî berbela. Erê a bela. Te dî a go pir bela te dî di zilama de di mêra de qala pişikê dikin. Belê. Pişika, pişik, a spî dibê di wir di penceşêr çê dibê. A pîreka te dî qala pêsîrê dike. Belê. Dibê penceşêra wê heye. Îja dibêjin a pênca dibê a kezebê ye. A kezebê de dibê penceşêr çê dibe. Dibê a penceşêra kezebê jî. Dibê du sûretê wê heye, du şiklê wê heye. Dibê yek jî a ku ji roviya, ji mada, ji lebatê din ê wadê penceşêr çêdibe, tê di li kezebê disekine, dialiqe û di wir jî dixwe dike penceşêr. Yani li wir jî mezin dibe. Belê. Jêr dibêjim zimanê tu latînî jêr dibêjim metastaz. Belê, yek ji bo Yek jî yani ew e. sedemê metastaz e. Erê, yek Belê. jî ew e. Û a duduya bi xwe ew di hundirê goştê wê de, goştê wê sor de penceşêr çêdibe. Îja ev penceşêr jî dibêjim pirayî bi zilama, bi mêrar bêtir heye. Yanî du ji sê para du par dibê bi mêrar çêdibe. Yanî Parek gorî jî jina ya mêra zêdetir e. Zêdetir Ev çêdibe. nexweşî zêde peyda dibe Zêdetir mamoste. çêdibe. Erê keke Abdullah yan mêrar bêtir çêdibe. Sedema wî çi ye mamoste? Çima mêra de zêde çêdibe? Ê sedema wê yanî veya te dî mesela me qal kir wadê dongirtin bi mêrar pir çêdibe. Belê. Qelewbûn bi mêrar pir çêdibe. Û hinek hormon hene ew hormon jî bi mêrar pir heye. Bandora wî jî heye. Erê ew bandora wê jî heye. Û dibêjin ji sed hezarî, 100,000 pênc kes, deh kes dibê bi vê penceşêrê dikevin. Belê. Yanî li 100,000 kes hebe, ji wana deh kes dibêjin ev penceşêr bi wan re çêdibe. Û dibêjin yanî ê ku hepatît bi wan re hebe, tê dît bê hepatît B, hepatît C, zerik yanî. Wadê zarik zerik bi wan re hebe û bi sala ew zerika wan bişuxule û ew zerika wan li ser kezeba wan xebatê bike, xisarê bide kezeba wan, dibê dem derbas dibe, ewilî sîroz û piştî sîrozê jî dibêjin ev penceşêr tê çêdibin. Û a duduya dibêjin mesela hinek jar hene. Tu dî em bêjin wek ji mantara çêdibe vêya pirayî. Dibêjin wek germê kevn, wek xwarinê kevn, ê ku kevn mane di wan de wek te dî kef çêdibe, kuf çêdibe. Dibê ji wana jî carna jehrî çêdibe. Dibê ew jehriya jî dibê însan bê hemdî xwe wadê bixwe daqurtîne, dibê ew deri li kezeba wan disekine û di kezeba wan de penceşêr çêdike. Û a sisiya dibê êgo sîroz bi wan re hebe. Belê. Mesela ji ber araqê, ji ber vexwarina alkolê hey sîroz bi wan re çêbibe, dibê car di penceşêr tê holê. Yeka din dibê çixare, dibê êgo çixare bi wan re hebe û hey çixarê zehf dikişînin, Belê. dibê bi wan jî re penceşêra vê kezebê dibê çêdibe. Dibê êgo tansiyona wan zêde be. Êgo emrê wan zêde be. Êgo nexweşiya şekerî, şeker wan re hebe. Dibê bi wan re car de ev penceşêr çêdibe. Û dibê êgo hinek hene di malbata wan de her tim xwîna wan de don zêde ye, kolesterol zêde ye, trîglîserîd zêde ye. Dibê car di wana jî re penceşêr zaf çêdibin. Mamosta yani ez bêjim genetîk yani hokera genetîk jî li ser vî bandor dike li ser vî nexweşiyê. Mesela malbata wî de hebe dibe ku yani îxtimala hebûna vî penceşêrê zêde yan na? Kekê Abdullah heye wadê di malbatekê bi kesekî re hebe yan dibe bi zarokê wî jî re çê bibe. Bela ku bi hinek malbata re her tim xwîna wan di Don zêde ye, rûn zêde ye. Îja ew don û rûn wadê zehf zêde be, dibê dem derbas dibe bela ku tebîeta kezebê xera dike, dibê pişt re penceşêr çêdibe. Û di hinek kesa jî re ew jî di malbatê de heye, di kezeba wan de wek hesin, wek hinek maden kom dibe. Wadê ew maden jî tu dî maden bi pirayî Kîmyasal in. Wadê gelek sala ew maden li wê dirê kom bibe, ew maden xerabiyê çêdike û pişt re car ev penceşêr tê çêdibe. Û hinek tişten mesela di kezeba wan de dibe kêmasî heye, vana jî ji malbatê derbas dibe ke kezeba wan bela ku serrast naşixulin, car de ev penceşêr tê holê Kekê Abdullah. Mamosta siheta we xweş. Em zêde we newestînin bila hevalê me stranek bibêje pişt stranê em zêde dewam bikin. Kerem bikin. Yarê ji gul û ji dar e Ma gelo rojekî teyme wegar e Çav pirsiyarê ji gul û ji dar e Ma gelo rojekî teyme wegar e Xerîbê ne wegerane wekî bare wekî bare xerîbe ne wegerane wekî bare wekî bare wekî bare. Hêlê bîra min nesrê çavê te Gava tu çûyî te gov qatrê te Hêlê bîra min nesrê çavê te Gava tu çûyî te gov qatrê te Ez bê hêvî ma go be ma birate Bendê warim roja hatina te Ez bê hêvî ma go be ma birate Bendê warim roja hatina te Xerîbê lê wegerane wekî bare wekî bare xerîbê lê wegerane wekî bare wekî bare xerîbê lê wegerane wekî bare wekî bare wekî bare. Saet xweş malê ava gelek spas. Mamoste bi di navberê de pirsa li te bipirsin gava ku tu tê li vir mamoste gelek peyam tê. Em ê hey cara wan pirsa jî bipirsin heya destê me hat mamoste ji xwe dana em ê pirsa li te bipirsin ez îza telefona xwe bi bîr xim ji bo bînerê me ger ku numare yê ku teze televizyona xwe vekiribin 0506 657 53 62 hûn dikarin bi vî numarê bi rêya WhatsAppê Me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Belê mamosta niha em mesajê xwe binêrin û Îzzetîn Aslan Seybînê silavê xwe şandiye ji me re gotiye silav û rêz xebatkarên TRT Kurdî. Ez zêde avê venaxwim mamoste gotiye lê belê ez hinde zêde avê venaxwim û nexwe gurçikê min de êş çêdibe. Ez zehf jî xweh didim. Zivistanê jî ez xwehdana min gelek zêde dibe û ez zêde jî avê venaxwim mamoste. Pirsek wisa pirsiye. Aleykum selam, silavê me jî li kekê me Izzedîn bi muxtarê Tilminarê Sêbînê Izzedînê Zaxuranî Xwedê jê razî be. Yanî xelet dike lazim avê pir vexwe. Lazim avê pir vexwe yanî çiqasî me re av vexwe ji kezeba me re jî û ji gurçika me re jî zaf zaf baş e û a duduya em wê şîretê jî dikin ji muxtar jî û ji hemû gundiyê wî re û ji hemû zaxuraniya jî re berqa terka cixarê jî bikin. Belê. Yani vexwarina cixarê. Cixare em bêjin tiştekî ne baş e bila yê ku dikişînî jî demildest bila dev jê berde. Vexwarina cixarê yanî xerabiyê her tim di kezeba me re çêdike. Yanî sal derbas dibin dawîkê ew kezeb pûç dibe, dilê me re pûç dibe, gurçikê me re pûç dibe. Xwedê jê razî bin. Belê. Mala te mamosta Abdulkerîm Batran. Û evî hemû şansê xwe bi kar aniye mamoste pirsekî de nîska 5-6 pirsa li me pirsiye ez heya destê ma te ez ê bixwînim. Dibê ger ku gurçik de kîst hebe mirov çend meha carekî bikeve ultrasonê wisa gotiye û her wekî din gotiye ava û aritma wek ku parzûm dike bi karanîna wî meriv ku vexwe zêde û ew tiştekî baş e an ne baş e. Yek jî gotiye pincarê biharê tolik, stês, kelbeş ger meriv bixwe û feyda wî li gurçika heye an tune. Abdulkerim Baturhan silavê xwe jî ji te re şandiye mamoste. Aleykum selam. Yani min jî bi xwe me dixwest ez weya bipirsim wa berî min wan gotine. Belê. Yani ev dem demsala wê ye. Belê. Te dî di herema me de ana vî wextî şînê ayîb zaf çêbûye. Ha geş bûye mamoste. Geş bûye me carek din ê jî di bernamakê dipirsî yanî ji herema me bersiv nehatibû ji Anqerê yekî bersiv dabû. Ka ji kezebê re kîjan pincar kîjan gîha zaf baş e. Îca pincarek heye ev pincara ê ku heremê yî zaten ê ku pincarê kurmanca yî. Heta di şiîra jî derbas bûye yan şiîrê kurmanca jî derbas bûye ev kelbeş e. Kelbeş. Kelbeş. Belê. Îja ana bi qîvara wê heye. Ana hînê taze yî hînê qîvar e. Ew qîvara wê û wadê dibi kelbeş dendikê wê çêdibe. Ew dendikê wê dibêjin ji kezebê re zehf zehf baş e û ji kezebê re gelek carî ji wê kelbeşê ji wê dendikê wê derman çêdikin. Ana di nav tirka jî meşhûr e dibêjin dewe dîkenî. Belê kelbeş. Erê. Îja a me heremê heye em qîmetê wê nizanin. Ana em bi wesîla we em hemû ê me heremê re wê şîretê dikin. Heta ji we hebe ew qîvarê bixwin. Ana ew qîvar zaf xweş e. Heta di nav kurmanca carna me digot xiyarê bejî. Belê. Ê bejî yanî hewsana bi xêr bû. Û kîs qala kîsek gotî yanî kîs em ewil wadê nexweş tên em dibêjin sê heyvê din şeş heyvê din car werin tedî em eko çêkin em ultrasonê çêkin. Wadê em lê nerin carkê du care sê care hey wadê zehf mezûn bûn pêr tune be îja em dikin salê carkê heta 5 santîma wan jî be em destê nadin em tişkî nakin. Wadê ser 5 santîma wan dikeve ha wê çaxê îja em ku te dî carna em dibê kamê mudaxale bikin ya da em derman didin wan. Bin kontrola we de we de dibe mamoste sê meha gorî mezinbûna wî. Şeş meha erê. Gorî nexweş tê guhertin yanî mere nikare ji hemû ya re eynî tiştî bêje. Û av jî ana ava her welatî neyeke. Yanî mere di vê derê de nikare ji her kesî re eynî şîretê bike. Hinek av hinek ê welata hene bi xwe zaten zelal e. Yanî ne hewcî tu biparêzîne. Yanî ava wê baş e, xweş e. Û ê hinek welata heye kilsa wê pir e. Wadê tu wê avê vedixwe dem derbas dibe di gurçikê mere wan de kevir çêdibe. Ji ber wa em dibêjin her tim gorî welatê xwe, gorî herema xwe hûn bimeşin bi xêrtir înşallah. Mala ava gelek spas dikim mamoste. Em dîsa werin li ser mijara xwe mamoste penceşêra kezebê. Mamoste nîşanayî wî dertêne holê meriv dikare zû haja meriv lê hebe ku ev nexweşî li meriv peyda dibe nîşana penceşêra kezebê çi ne? Yeqîn bike birayê Abdullah Kezeb bela got hundurê wê de wek te dî êş zû zû bela got çê nabe, mere bi pirayî mere pê nahise. Kenkî ya mere her cem dixtorekî ji bo sedemekê tu dî mere bê wala ez bêquwet im, ez bêtaqat im, ez bê ez va zeîf bûme, min kîlo dane ji nifkê de. Ya got vê wa zerik mir çêbûyî. Wa ez nema ji xwarinê tamê distînim, ez nema dixwazim xwarinê bixwim. Yan bi manakê wade derin cem dixtor û dixtor te dî li ser wan lêkolînê çêdike û eko çêdike, ultrasonê çêdike, pirayî wê çaxê dibêje dibê wela va di kezeba te de wek girêkekê çêbûyî lazim em li ser vê girêkê bisekinin. Îja ê ku di penceşêr bi wan çêdibe ewil bêtaqat in. Bêquwet in, bêqudûm in. Yanî nikarin tevgerê bikin. Nikarin tevgerê, tevgera wan Zû jî diwestin mamoste, westandin. Ê westandin bar çêdibe, çima çêdibe? Bela ku kezeb te dî me got sor e. Belê. Her tim xwîn têt heye. Bela ku ew xwîn, ew sorbûna wê, dewsa wê ciyê zer digire, ciyê xerabe têt zêde dibe, îja wek embara wê jî kêm dibe. Bela ku embar kêm dibe, tu xebatekê dike nema zû zû enerjî ji te re tê. Embara te çûk bûye, embar hindik maye. Ji ber wanî ê halo zaf diwestin. Hema karekî dikin dixwazin hema rûnên. Ew yek kekê Abdullah wadê penceşêr li wan zêde dibe, îja carna belago ava zirav, ciyê zirav jî dixetimînin zerik wan çêdibe. Yanî tu lê nere di laşî wî de, di çavê wî de zerbûn heye. Zerbûn heye. A sisiya hinek hene her tim çermê xwe dixurînin. Xur dikeve çermê wan û çiqasî lê derman îstimal dikin jî ew xurbûn derbas nabe. Ji ber belago kezeb serrast naşixule ew ya dibe sedema penceşêrê. Û a dinê belago kezeb jî serrastî naşixule em bên derek vana birîn bive ya da cîkî wan xwîn bive xwîna wan nasekine. Xwîna wan hey diherike. Yeka dinê belago kezeb serrast naşixule îja xwîna wan kêm dikeve. Xwîna wan kêm dikeve. Yeka dinê belago di hundirê kezebê de girêk mezin dibin îja ew êş xwe li kêl zikê mere dixe îja zikê mere diêşe. Yeka dinê belago di kezebê de ev xerabûn çêdibe kezeb nema kare serrastî karê xwe bike Îcar di hundirê zikê mere di hundirê hûrê mere de av tije dibe. Yanî dibo kîsê avê. Carna sê lîtir, pênc lîtir tije av dibe birayê Abdullah. Carna bela ku ev kezeb ser rastî naşixule îcar piyê wan, lingê wan diwerime. Ji re dibêjin tu dî av girtî. Dibê ödem çêbûyî, dibê av girtî werimî yî. Yanî hal û kezeb hewqsana girîng e kekê Abdullah. Mamoste ez dixwazim hinek jî ser girîngiya û teşhîsa zû ku meriv zû bibîne yanî feyda wî ji bo wî nexweşî çiqas zêde ye. Ê tu yeqîn bike kekê Abdullah wadê zû bê peydakirin, bê fehmkirin bin pênc santîma de be bi usûla a cerrahî bi emeliyatê bi emelî dibêjin nexweşê xelas dibe. Yanî çiqasî zû bê peydakirin ew xisana bi kartir in. Îja wadê mezin dibe ser pênca dikeve, îja gelek tiştê din ji xeynî emeliyatê lazim dibe. Carna doxtor dixwaze wê wî goştî îja bişewitîne, carna dermana didin wan, carna kemoterapiyê didin wan. Yanî hinkî zehmetî çêdibe. Çiqasî mere bi zû mere vê nexweşiyê pê bihise ew xisana bi xêrtir in. Li a baş Tedî mere karib xwe muhafeza bike. Îja ev penceşêr hinkî bela got sedemê wê destê mere de yekekê Ebdullah mere karib pêşiya wê bigire. Ana zerik. Ana zerik wadê mere hînê bi zarokanî wadê tedî derin hekîmê malbatê zaroka aşî dikin. Wadê aşiya zaroka mere bi serrastî bike ha ew kesana bi hepatît B'yê nema dikevin. Li hember hepatît B'yê bi quwet dibin. A duduya dibêjin hepatît C. Yan hepatît C jî dermanê wê derketiye. Wadê kes Zereka reş digotim. Erê wadê kes wadê wadê li xwe qatibe û bi aşîreta a doxtora bike. Mamoste sedemê wan çi ne? Yanî zereka ez çawa bêjim zereka em bêjin zerek yan jî zereka reş ferqiyatiya wan çi ye cudahiya wan çi ye sedemê wan çi ye? Ê ana zerek yanî wîrus e. Yanî mîkrob e. Ew mîkrob jî Bi pirayî dibêjin bi xwînê derbasî kesa dibin. Wadê te dî berê sunet dihat kirin bi aletekê bi cîhazekê tenê deh zarok sunet dikirin. 20 zarok sunet dikirin. Car di mesela tê bîran berê ê ku ji bo sitmê dihatin xwîn digirtin erê bi tayê bi derziyekê li deh kesa dixistin. Ew derzî di nav 20 însana digerandin. Ew di du. A sisiya berê belago feqîrtî hebû, derziyekê, derziya hesin bû, wê derziya hesin li 50 hebî dixistin. Dikelandin falan ama car derbas nedibûn. Yanî bi wî şiklî ew zerik ji yekî derbasî 50 kesî dibû. Îja ana derbaskirin kêm bûye, derbaskirin kêm bûye le lazim mere car li xwe qate be û ê ku hepatît bar hebe jî lazim her tim li doxtorê xwe vegerin, bi şîretê doxtora. bikin ji bona ew hepatît li wan zêde nebe. Wadê li wan zêde dibe piştre sîroz çêdibe, ew kezeb ji sorbûnê derbasî zerbûnê dibe, ji zerbûnê piştre derbasî wek eyn texte dibe, wek darê dibe, nema dişuxulin, nema nermbûna wê dimîne, dibo kevir û piştre penceşêr çêdibe. Kekê Abdullah Temaşevan sualek ji me pirsî, ana hat bîra min, min got ez ê jî sualekê ji wan bipirsim. Kerem kir mamoste. Ana bela got demsala wê yê, em dixwazin ê heremê pê bihisin. Ana gelek tişt li herema me heye le bêqîmet e, em nezanin. Em qîmetê wana nizanin. Ana vê vêga me qala kelbeşê kir, qala qîvarê kir. Me got ji kezebê pir baş e. Îja pincarekî me yeka dinê heye li heremê heye bi pirayî li rexê Ruha, li deşta Carbekir, li dor kel'a Zêrzewan, li ciyê Qilaç çê dibe. Mamoste tu cî war giş zanî maşallah. Li ciyê Qilaç çê dibe, li çiyayê Çirnaxê çê dibe. Dibêjin wadê brûsk Li erdê dixe dibê çê dibe tê holê û tiştekî zaf xweş e û tiştekî zaf bi qîmet e qoleserola me re jî dixîne û ji bo kezebê jî zaf baş e. Ez dixwazim temeşevan navê vêya hîn bikim bê ka kîjan e ber qej me re bişînin. Mamoste welleh min jî meraq kir yani tu zanî an nizanî navê wî? Ez zanim ez dixwazim ê heremê jî bielimin. Bela ku vêya bav û kalê me zehf zanîbûn, zehf ji vêya hez dikirin. Lê ê menî ciwan navê van tiştana nizanin, em dixwazin ew jî hîn bibin. Gelek baş mamoste, ez hêvîdar im mamoste eza pirs gelek hatine, em pêşî bila heval stranek bêjin pişt stranê em dest bi pirsê xwe kin dibe? Kerem kin. Ez gulum gula geliya war lê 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 lê. Deşt û zozan digeriya war lê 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 lê. Ez aşiqê te bûm keçê keçê were lê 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 were lê lê lê. Saet xweş malê ava deng û dilê we saba. Mamoste gelek peyam hatiye ez ê nav de çend eva bixwînim ne mimkûn e ez hemûya bixwînim. Ya bername têrê nake ez wisa bêjim û silavê xwe gelek kes silavê xwe şandiye Aliye Gökdemir, Meryem Gökdemir, Yaqûb Gök ev bijema malbata Gökdemir a giş silavê xwe ji te re şandiye. Xeynê wî Hewas, navê xwe Hewas nivîsiye, silavê xwe zaf ji te re şandiye. Abdulkadir Bilîn gotiye kolesterol û şekera min heye û ez gelek jî aciz dibim ez xwe çawa biparêzim mamoste? Ê tu yeqîn bike kekê Abdullah kolesterol û şeker ê wan hebe lazim hem dermanê xwe xweşik bi kar bînin û a duduya tevgera xwe zêde bikin. Çiqasî tevger, meş û adê pir be Ew xwarin bi rehetî tê mehandin, tê xerckirin û a sisiya bi xwarina gelekî a pincarî. Nexweşê halo re em xwarina a pincar zaf. Nebat yani hêşnayî bila zêde bikar bînin. A hozayî em şîret dikin. Yani wadê goşt tê qelandî, goştê biraştî, goştê bi rûn ê bi don wadê dixwin. Ê vana di xwîna wan de kolesterol car zêde dibe û kolesterol wadê şekir hebe di kezebê jî de don bêtir tê girtin, bêtir kom dibe û pişt re tiştê nebaş tê çêkirin. Ji ber hal û em dixwazin heta ji wî hebe xwarina xwe berqe bike a nebatî, a hozayî û berqe tevgera xwe zêde bike. Saet xweş mamoste Îsmaîl Acar ji Wanê nivîsiye silavê xwe şandiye û gotiye ez emeliyet bûme û gava ku ez xurekê yanî xwarinê bi rûn dixwim gelek êşa min çêdibe lê belê ku dere xwe de emeliyet bûye wî nenivîsiye mamoste. Ê Xwedê jê razî be yanî emeliyat bûyî car di bereqa avê zaf vexwe û tevgerê zêde bike û elhemdulillah li herêma Wanê jî tiştê hozayî bêtir e. Pincar gelek in. Pincar gelek e. Berxwe xwe bielimîn pincara û ana bi bi xêra wî em ê qala te dî hinek pincar jî bikin te dî nav herêma kurmanca de sîr heye, pîvaz heye, dibê artîşok heye, kelem heye, gulkelem heye. Evana li heme welatê kurmanca hene. Ev bi vana kar bînin ji bona kezebê dibêjin zaf baş e. Mamosta ava artîşokê çawa ne ji bo kezebê? Tu yeqîn bi ava wê jî û tedî xwarina wê jî artîşok tedî ê gozanibê ji xwe re çêk û bixwe vexwe artîşok dibê zaf baş e. Hinek qala sîrê jî dikin. Dibê sîr jî dibê ji kezebê re pir baş e. Û a bîska din me qal kir ev kelbeş, pîvara kelbeş, ispenaq û kelem gulkelem û tiştê ê ku pelê wan kesk Ê ku pelê wan kesk însan bixwe evane hemiş kezebêr pir baş in. Saeta we xweş mamoste ji Batmanê Abdullah Şahîn silavê xwe ji we re şandiye gotiye ji bo bawesîrê ji bo çê nebe û meriv xwarin vexwarina xwe çawa baldar be mamoste. Tu yeqîn bike bawesîr kekê Abdullah bi pirayî însanê xwe pir diesirîne. Bi wan re çêdibe, ê ku pir qebzî dibe pirayî bi wan re çêdibe. Îja mere yanî ew qebzbûn ji bona mere bi çênebe, mere her tim xwe bielimîne xwarina a ku tedî bi qalik, a ku hozayî, ewana bêtir rêviyê mere dişuxile. Û mere avê jî zaf vexwe, wê çaya rêvî hinkî zûtir dişuxile, wê çaya rehettir mere derdikeve. Û heta ji wan karibe jî destmêja xwe wadê girtin bi ava germ destmêjê mere bigire ziftanî bi xêrtir e. Wadê bi ava cemidî mere destmêjê digire can ra ew ciyê bawesîra mere tê di werm çêdibe, îltihabat çêdibe, hinkî wan mere tade dike. Saet xweş mamosta Hatayê Hecî Ömer Bacol maşallah her welatê mamoste peyam tê em li vir jî silavê xwe jê re dişînin gotiye û kevrê sefrê de ku hebe têkiliya wî û kezebê çawa bi hev re heye mamoste. Ê tu yeqîn bike kekê Abdullah ana qala cîkî baş kirine ez karim li ser texte jî xêz bikim. Kerem kin. Kekê Abdullah wadê di vî ziravê mere de Ava zirav wadê wek tedî têt bisekin, têt bialiqi, dem derbas dibe, îja ev av ewilî dibe wek ax û dawîkê îja dibe wek qûmê, îja wadê bi hevdûr dizaliqe, evane heme dibe kevir, kem heme dibe kevir. Îja kevir. Ez bêjim safra bi kurdî zirav e bila baş belê. E zirav. Îja wadê di zirav de kevir çê dibe, îja pişt re ev zirav dixwaze Ava xwe valak, wadê mere xwarin xwar, dixwaze ava xwe valak. Îja ev kevir jî wadê tê avê de ra. Dixetimîne. Dixetimîne. Îja carna vir jî derbas dike tê vir dixetimîne. Îja wadê vir dixetimand wek yanî pêşiya kezebê giştikê xetimandibe. Pêşiya kezebê giştikê xetimandibe îja ev ava zirav giştik li kezebê vediger. Îja wek te dî kezeb xwe Ziravekî gelek mezin erê îja kezeb xwe dişewitîne. Te dî ew ava zirav di ri rêvî, di hundirê rêvî de goşt dihilîne. Îja wadê pêşiya wê hatibe girtin, îja ew av li kezebê vedigere, îja hêdî hêdî li kezebê tade dike. Li kezebê di xerabiyê çê dike. Îja ji ber hal û em dibêjin ê got ziravê wan de kevir hebe û ji kevir aciz bin, em dibê bere qe xwe emeliyat bikin, vî ziravî em ji vê dera jê dikin yanî em vê embarê radikin. Îja di vê derê de nema kevir çê dibe û ev riya ser rast îja dişixule. Îja wadê di vir jî di kevir dialiqe Kekê Abdullah. Ev jî wek emeliyatek duda ye. Em bi cîhaz, em devê wan, mada wan û rêviyê wan re em tên vê kanala û em vî kevirî hûr hûrî dikin û dawî ke em vî kevirî dikişînin ji bona ev rê vala bibe paqij bibe. Ew xetimandin çênebe rehetî kar yanî karê xwe çê bike. Saet xweş. Mamoste te got sedemê penceşêra kezebê yek jî dongirtina kezebê ye. Mamoste kezeb çima don digire û sedemê dongirtinê çi ye? Kekê Abdullah pirayî dibêjin ê goyê qelew dibin. Belê. Ê goyê qelew dibin yanî te dî ewilî di navka wan de don kom dibe te dî a em dibînin. Li pirayî deri di hundirê kezebê jî çê dibe. Îja Di kezebê de pirayî wek me qal kir lazim xwîn be, xwe lazim sor be. Îja wadê ahenga kezebê a rûn tê guhertin û di xwînê de rûn pir be, îja di kezebê jî diasike, dialiqe, disekine. Li wir de tu lê neri kezeba wan îja her deri celva zor sor be, her deri zer dibe. Ew yek. Û hinka mesela ê ku araqê wan vedixwin, bela ku kezeba wan wek xera dibe, kezeb serrast nema tê şixulandin, wek te dî karê xwe nema karib bike, îja li wir di don û ron, rûn car dialiqe, car disekine. Û a sisiya dibêjin ê ku ê çixarê wan vedixwe dibê car di bela ku kezeb bi serrastî Xebata xwe nake, dibê li wê derê don çê dibe. A çara dibê ê go şekerî bi wan re hebe. Ê go şekerî bi wan re hebe, bela go şekerê wan di xwîn hingî zêde ye, dibê dem derbas dibe ew rûn îja nema tê serfkirin, xerckirin, dibê ew jî di kezebê de dialiqe û zerbûnê çê dike. Dem derbas dibe, Xwedê muhafeze heta sîrozê çê dibe. Dibê hinek hene Mesela di xwîna wan de malbata wan de zaten kolesterol zêde ye, trîglîserîd zêde ye, divê ew jî dibe sedema a ku rûn, don li kezebê kom bibe. Wekî din dibe ê ku hereket nakin, ê ku tevgerê nakin, ê ku hem hemay xwarinê dixwin û radizên. Divê Mixabin ew jî gelek erê erê divê wana de tu dî kurmacê mealimî tî xwarina xwe bixwe cixara xwe bikişin ji razê. E, Em dîsa bêjin cixara zirar e bira û keşî bi kar neyne gelek jî zirar e mamoste gelek. Erê ê ku halo dike dibêjin car de dike zeva wan de dongirtin rûngirtin dibê pir çê dibê û hinek hene mesela ji ber dermana carna ji ber hormona jî car de dike zebê de Dongirtin zaf çê dibe. Mamoste ku meriv zêde derman bi kar bîne ew çi bandorê dide ser kezebî? Ê tu yeqîn bike Kekê Abdullah we baş qal kir ez we pîroz dikim çunku lewra kurmanciyê me gelek îlaca bê hekîm bê doxtor dixwin. Cînarê wî pêşniyar dike, hevalekî wî pêşniyar dike. Min vî xwar serê min baş bû, kurçika min baş bû. Aynen, aynen. Wek te dî îkramî hevdû dikin yan wek xêrekê dikin. Wî şekir e Erê dibê wala vêya ji derva welat hatî niza filan kesê xwarî pê jê fêde dîtî. Ha di nav kurmancê me de ev tişta heyî vêya tiştekî xelet e. Ana dermanê em dixwin hemû di kezebê re derbas dibin. Hemû di kezebê derbas dibin. Îca çiqas em derman Em bixwin ew barê kezebê bêtir giran dibe. Wek kesekî karibe rojê 20 kîlo li pişta xwe ke, di rojê 200 kîlo lê ke. Ê ka wê rokê du roje heftakê du hefta pişt re bin wî barî de bikeve. Yanî yekî ku her tim hema hey dermana kar bike û dermana bixwe hal û kezeba wî xera dibe. Ha bi pirayî bereqe. Pîrê me, kalê me berqe nexeyîdin, ew jî hey ji bo êşê tîvanê êşê qut dikin dixwin. Ewanê êşê qut dikin jî wadê tu Êşbir, em qala êşbir a dikin belê. Tu şeş meh, sal sal tu bixwe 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 yanî deri kezeba mere diperitîn yanî kezebê xera dike. Ji ber halo yanî mere bê hekîm, mere bê doxtor, mere dermana pêk nîn bi xêrtir e. Mala we sihet xweş ev jî bila be hişyarîk ji bo bînerên me jî û kî dermana pêşniyarê wan bike bila nexwin herin bi kontrola doktor pisporekî paşê dermanê xwe bi kar bînin. Mamoste kêjan xurek zirarê dine kezebê me te got wana pincar nebat feyda wî gelek zêde ji bo kezebê jê ku zirar kîjan in mamoste binekî ser wan biserê. Kekê Abdullah yanî ê me heta ji me heb em dibê xwarina a ku qelandî a ku a biraştî a ku a zêde bi don em dibê berqe nexwin. Yanî ê ku xwarina zêde bi don, zêde bi rûn dixwin ewana bi di xwînê de don zêde dike ew yek. Û a duda em dibêjin xwarina a ku ji arvan çêbûye. A ku arvan. Ana tê nehw ji navê wan bêjin. Ê ku ji arvan çêdibe nan heye. Miqarna heye. Tu dî niza dibe pastayê, niza dibe kek. Karbonhîdrat. Erê ha. Ê goş arvan çêdibin. Temaşevan ji me bêtir zanin. Ê goş arvan çêdibin. Lazim ew xwarinê ji arvan mere kêm bike. Ê goş arvan wadê mere dixwe, ew arvan di xwîna mere pişt re dibe şekir. Îja şekir wadê di xwînê de zêde dibe, dibe Man'a rûn neyê xerckirin. Îja rûn wê çaxê di dona di kezeba mere de disekine. Ji ber hal û heta ji mere hebe yan lazim xwarina ago bi arvan mere kêm bixwe. Ago ji genim çêdibin mere kêm bixwe. Ago ji birincê çêdibin mere kêm bixwe. A kartola mere kêm bixwe. Yanî evane heme şekir çêdikin. A sisiya em dixwazin her tim tiştê hozayî bixwin. Hozayî bixwin, mas bixwin. Penêr bixwin. Yanî penêr jî fêda wê pir ji kezebê re baş e. Û wek we kerem kir artîşok mesela baş e. A ev bîstka din we qal kir kelbeş baş e. Kelem baş e, gul kelem baş e. Baqil baş e. Ana baqil jî berê li welatê me hebû baqilê ê be jî hebûn. Ewana pir Ji kezeba me re pir baş e. Yan tiştê ku ê şîn, ê ku pelê wan şîn wadê me re dixwe, ji kezeba me re baş e. Û tiştê ku ê ku tiştî wa xerîb lazim me re bêyî hekîm, bêyî doxtor, bêyî zana me re tu carî nexwe. Belê mamoste saeta xweş. Ez dixwazim nekî li ser yanî kêm vexwarina avê. Ew bandorekî çawa li ser kezebê dike mamoste? Tu yeqîn bike wek me got ana birayê Abdullah te dî kezeb Tî te jî got te got xebatxane ye, muameletxane ye, febrîqe ye. Wadê li febrîqa, li xebatxana wadê însanê karkir, însanê xebatkar wadê dixebitin te dî tî dibin. Yanî dixwazin avê vexwin. Îja wadê tu avê nedi wan wek te dî ew jî diwestin. Îja ji ber halo heta ji me re hebe, me re kezebê bi av bike bi xêrtir e. Yanî wadê to bê bê av dihêle wek tiştê jehrî jî tê dialiqe. Ji ber hal û mere çixwasî avê zafê zehf vexwe ew xisana ji kezebê re baştir e. Mamoste Cafer Demir Hatay silavê xwe ji we re şandiye. Selam. Gotiye û kezebê de dongirtin evra duyemîn yanî heyama duyemîn meriv dikare paş re bixe yanî dikare qenc be yanî qenciya dongirtinê dikare çêbe û her wekî dinê kelbeş û Ava artîşokê ji bo dongirtina kezebê kêr tê dikare wî dongirtinê kêm bike û yek jî silavê xwe ji we re şandê mamoste. Aleykum selam. Mala wî ava yanî artîşok û kelbeş ji qewla wî bi ji kezebê re zehf baş e. Îja birayê me qala pêlê dongirtinê kiriye. Kekê Abdullah di kezeba me re de çar pêlê Dongirtinê heye di kezebê de. Pêla ewil yanî don tê girtin di kezebê de li wadê mere tevgera xwe zêde bike û me kar mere karibe bimeşe û mere parêza xwe bike ew pêla ewil paqij dibe. Pêla duduya bela ku rûn û don di kezebê disekine hinkî îltihabatê çêdike. Mere car de karibe Hinkî tevgerê zêde bike û mere li xwarina xwe qate bike û mere don û rûn mere kêm bixwe car di ew pêla duda yanî derbas dibe. Li pêla sisiya. Adê werm, îltihabat û adê zêde dibe di kezebê de. Ha di pêla sisiya de îja sîroz çêdibe. Sîroz vegera wê tune ye. Yanî wê çaye kezeb dibe wek dar, dibe wek text, ew nermbûna wê, ew sorbûna wê dere û zer dibe, dibe eyn wek darekê. A çara dibêjin pêla çara îca dibêjin penceşêr çêbûye. Yanî wadê don girtin, rûn girtin, wadê di kezeba me re dimîne û bigihêje pêla çara a wê çaxê penceşêr di kezebê tê holê. Belê mamoste Îzzettin Aslan dîsa zê mamosta navberê de pirsa bixwînim. Zaf silavê xwe ji we re gotiye ez gelek xweh didim ew jî gelek me aciz dikir gava ku ez pêlekana dadiketim nerdewan em diçûn dihatin ez gelek û aciz dibûm bêhna min jî digirt paşê serî li doktor daye û tehlîlê wî girtine gotine û kezeba daye de dongirtinekî gelek zêde heye Hinek derman dane min, xeynê wan dermana hewce ye ku ez çi bikim. Yan berqel xwarina xwe qatibe, ku xwarina kêm don, kêm rûn bixwe û tevgera xwe zêde bike û di xwarina xwe de ê nebatî, ê hozayî berqe zêde bike û berqe avê vexwe û berqe çixarê venexwe înşallah wê rehet bibe. Abdulkerîm Batirhan ji Qoserê silavê xwe ji we re şandiye, gotiye ger ku meriv penceşêr be mamoste Xwarina şîr û hingiv feyda wî heye yan jî zirarê dide mirov? Yanî feyda şîr û hingiv heye kekê Abdullah le ne tedî wadê zêde zêde be. Belê. Yanî elbette însanekî ê ku penceşêr be bela ku quweta wî taqeta wî kêm e yanî şîr û hingiv jêr baş e. Yanî vexwe jêr bi xêrtir e. Yanî mere li xwe tiştê xozayî jî mere bêtir bixwe înşallah wê baştir çêbibe. Mamoste bi navberekî stranê bidin pişt stranê gelek peyam hatine ez ê wana jî heya destê me hat ez ê yek bi yek bixwînim kerem kin. Ez ê dilê rezî tedim moyoy sewê sewa te ye. Keçê canê te çi xwestî ez ê tedim sewa te nîne sewa kê ye. Tu bixwazî ku canê xwe tedim moyoy sewê sewa te ye. Keçê din bûm bi çol û çiya ketim sewa te nîne sewa. Ji ber te dinalim dev du caran sewa te nîne sewa kê ye. Sew ji bo te dinalim şev û rojan sewa te nîne sewa kê ye. Sewa te nîne xayin sewa kê ye. Saet xweş malê ava gelek spas kim mamoste gelek peyam heye bi xwedê em yek bi yek bixwînin dem têrê nake ez ê hema yê ku ber çavê min ketiye ez ê wana bixwînim mamoste û Rukiye xanim silavê xwe ji te re şandiye gotiye di dayikam de û têrnekirina dil heye û gotiye ji bo wî em dibê çi lazim e hewce em çi bikin mamoste û Bedrî Taş ji Nevşehîrê Silavê xwe ji te re şandiye, gotiye û mida xaz gelek çêdibe, sedemê wî çi ye mamoste? Û ez dikim em yek bi yek mamoste bibersivîne wisa derbas bin. Tu yeqîn bike kekê Abdullah kêmkûbûna dil yanî Xwedê şîfayê wan bide lazim her tim li doktorê xwe ê dil vegerin. Nexweşî hal û em pirayî dixwazin xwe ji xwe kêm bikin, ji xwe dûr bikin. Yanî pirayî wadê xwe zehf dixwin. Evana tansiyon zêde dibe û di bedenê wan jî de laşê wan de. Ev ji bo dil kî tênekirina dil dibî belê belê. Ji av di xwîna wan zêde dibe. Wê çê barê dil jî zêde dibe. Yan ê halo her tim bi şîreta doxtorê dil bike bi xêrtir e Xwedê şîfayê bidê. Xwedê ji te razî be mamoste. Û Necat Uman ji Qoserê bersiva pirsa te de ye gotiye kuvark an jî doberan em jê re dibêjin. Ew te navê nebatekî pirs bû pencerekî pirs bû. Xwedê jê razî be a dudiya rast gotiye. Doberan. Mamoste Riha jî yekî bersiv şandbû gotibû em jî dibêjin doberan. Ez navî mixabin gelek peyam hat navê wî jî çû. Yanî kuvark na, kuvark ew mant te dî bi tirkî dibêjin mantar. Belê. Li doberan Li herema me çêdibe, li Ruha çêdibe, li Deşta Carbekir çêdibe, bi pirrayî dora Kela Zêrziwan çêdibe, li Şirnax çêdibe. Yanî min dixwest ê ji wê derê bersivê bidin mala wan ava. Ana demsala wê yê. Em dixwazin ciwanê me xortê me ê heremê qîmetê vê vêya zanibin. Ev doberan hem tama wê zehf xweş e û hem ji bo kolesterolê jî zehf kara wê heye û ji çava re zehf baş e, ji mejî re zehf baş e. Yanî mere vêya bixwe û mere peyda bike zehf baş e. Ez dixwazim her tim temeşan van vêya hîn bikin. Mala we ava mamoste û Xalid Gökdemir silavê xwe ji we re şandiye û me teva re şandiye em jî silavê xwe jê re dişînin û Mehmet Açi Rihayê gotiye silav û rêz mamoste gelo ji bo tenduristiyê meriv rojê çend cara xwarinê bixwe çend danayan jî em wisa dibêjin mamoste kîjan baş e. Ê tu yeqîn bike kekê Abdullah antî bav û kalê me jî berê her tim du cara pirayî dixwarin. Yanî mere karibe du cara bixwe bi xêrtir e. Lehî mere gelek car ji xwar lazim mere hindik hindik bixwe. Yanî wek ana vê demê mere her tim hûrê xwe zikê xwe tije bike û mere ser rak razê ev ya ji beden ji laş re ne baş e. Yanî mere xwe bielimînin du cara baş e. Baştir in. Lehî ji du cara bêtir be hindik hindik pir car. Ji Almanyayê Ridvan Beg zaf silavê xwe ji te kiriye gotiye em bernama we gelek bi kêfxweşî temaşe dikin mala we ev e silav û rêzê xwe ji we re şandiye em ji vir silavê xwe û kekê Ridvan û heya Almanyayê ku me temaşe dikin em tevere silavê xwe dişînin. Mamoste eva ji Îstenbolê Mehmet Beg silavê xwe şandiye gotiye gava Ez çiqa ku nan bixwim serê dilê min de şewat çêdibe sedema wî çi ye? Ev Misliman tu yeqîn bike belkî di mada wî de belkî îltihabat hebe, belkî kulbûn hebe. Ji ber hal û xwe biçiya doktor û karibe hey endoskopî bike baş e. Ka di hundirê mada wî de bê werm heye, bê îltihabat heye, bê fehmkirin bê xêrtir be. Xwedê şîfayê bide, Xwedê selametiyê bide. Mamosteyên Patnos navçeya Agiriyê silavê xwe ji we re şane gotiye û dilê min yek jî singê min tengij e siqişma em bêjin wisa çêdibe û ew êşa heya û gepiran patika min jî davêje mamoste û şewat gelek çi dibe ji ber wê gava ku ez nimêj dikim milê min wan jî gelek diêşê û heya tiliyê lingê min. Vêya nexweşiya me kurmancek çikayî. Wa hemiya carekî de gotiye em silavê xwe ji Panosê re dişînin mamoste. Em ji wan zaf hez dikin. Xwedê ji selametiyê bide wan. Yanî wadê dilê me re hey zaf dêşê ewilî dil muhîm e û kezeb jî muhîm e. Lazim me re li ser wana bisekinin ka dil de kezeb de tu xerabî heyî tune yî. Lê ê dinê pirayê carna ji ber ba, ji ber romatîzma tî bi tirkî dibêjin kîreştenme, carna wadê kilt digire, carna wadê sutiyê me re di fitiq hebe, pişta me re di fitiq hebe. Ji ber wana jî çêdibe. Le vî nexweşiyê me Xwedê şîfayê bide. Ez dixwazim li dilê wî de, kezeba wî de tişkî wa zaf girîng tune be, zaf muhîm tune be. Ber qe netirse Xwedê selametiyê bide. Xwedê ji te razî be mamoste gelek peyamen ez ê nava bixwînim. Êdî heya ku min xwendim Muhammed Beg Enqerê silavê xwe ji te re şandiye gotiye silav û rêz em her roj ji we temaşe dikin gelek spas dikim em kekê Muhammed re. Ji Bursayê Muhammed Masûm silavê xwe şandiye. Gotiye mamoste ez di qelbê xwe de emeliyat bûme û piştre jî prostat prostatît ji min de çêbiye û çi lazim e ez bikim ji bo van nexweşiya? Pirsekî wisa mamoste Yani Xwedê şîfayê bide, Xwedê selametiyê bide veya li pêşiya zilama, pêşiya mêra hemiya heye prostat piştî emrekî bi Pirar çêdibe. Yanî berqa her tim dermanê xwe ê dil ê qelb serrast bixwe û xwe ji tiştê şor biparêzîn, tiştê şor berqa kêm bixwe û bi şevê jî çayê tiştê ê şêranî berqa nexwe înşallah bi xêrtir be. Ji Aydinê Qadir Uyad silavê xwe ji me re şandiye Mihemed Salih ew jî silavê xwe ji me re şandiye Mamoste gelek silav hene û ji Rihayê Ramazan Çadur û em Şak Şak Şakir Dağ mamoste gelek silav we û heya destê me hat me peyamê we xwend em ê navberê de ger dîza ku derfet bibîne em ê peyamê we bixwînin mamoste ez dixwazim hinekî jî û qala û neqla kezebê bikim yanî kîjan Çawa meriv kezeba xwe neqil çêdibe, ji bo neqlê çi hewce ye? Ew sedema wî jî penceşêr e yan na? Kekê Abdullah, yanî neqişandina kezebê ana her deri tabî zêde dibe. Îja pirayî berê neqişandina kezebê yanî jekî distendin. Neqla wî. Neqla wî didan yekî nexweş. Belê zerik, zerik berê zehf bela bûbû. Îja wadê zerik deh sal, 20 sal bi kesekî re bimîne û tê de bişuxule û xerabiyê bike, zerik ewil sîroz çêdike û pişt re penceşêrê çêdike. Îja wadê ew zerik li wan zêde bû û kezeba wan kêm ket, ew wê çaxê neqişandina neqla kezebê hewce dibû. Ew yek û wadê a duduya car de di kezebê de em bi wek penceşêr ji xwe çêbive, ha wê çaxê jî penceşêr li kezebê bela bive û kezeb nema têra wî kesî bike, car de em dibêjin neqla neqşa kezebê çêke. A sisiya wek me bîskadin qal kir, ana hinek kes hene bê hemdî xwe, bê zanebûn, carna hinek xwarin dixwin, hinek tiştê kevn dixwin, tu lê nere ew ji eriya di kezeba wan de aliqî û kezeba wan xera kir û kezeb sekinî, a wê çaxê mecbûr dibe hekîm dibê zû em kezebekê peyda bikin, em neqla wê çêkin. Îca wadê neqla kezebê jî tê kirin, ew kezeba a kevn a xerabe tê jêkirin û tê avêtin û kezeb ji yekî dinê tê stendin û derbasî nexweş dikin. Îca du sûretê vêya heye, yek jê yek ku merivê wî yek ku yekî bibexşîne ê nasî wî pir carî çêdibe. Ji wî kesî nêviyê kezeba wî jê dikin û tînin li viyê nexweş girê didin. Û a tu diya tu di yekî em bên wek di wadê wefa dikin li ber wefatê bi kezeba wî jê dikin û tînin dineqişînin ê nexweş. Û bexşandin jî her der zêde dibe. Ana ewil jî me qal kir kezeb yanî Xwedê Teala wek kirî wek mucîzakê yani tişkî wa xerîb e. Tu nêviyî wî jî jê dike, tu hundirê sê çar meha de car di mezûnbûna wî digihêje eyn wek a berê. Yan kêmasî bi wî kesî re çênabe. Ji ber wa yan yekî xwest bibexşîne, yekî xwest bixwaze bide merivekî xwe berqe bêtirs, bêmişkîlat kezeba xwe bide. Yanî berqe netirse ew kezeba mayî wê têra wî bike û kezeba a dayî nexweş jî ew ê nexweş xelas bike û ew jî xêrek zehf muhîm. muhîm e, zaf mezin e. Me re li ser wêya bisekine bi xêr Kekê Abdullah. Mamoste ez dîza gelek peyam hatin heya destê min hat ez ê bixwînim dîza û ji Qoserê Mehmûd Taşqiran gelek silavê xwe ji te dike spasdar e ji bo ez bawer im dibê û em gelek lê razî ne kê diçe cer û bê derman venagere û silavê xwe ji te re ji Mardîn û Sewrê mamoste silav ji we re heye û Qiziltepê dîza û Malbata Gökdemir silavê xwe ji te re şandiye, Mustafa Karataş Adiyamanê silavê xwe şandiye û Erxaniyê mamoste Serdar Kahraman û yek jî ser navê bavê xwe Qasim Kahraman gelek silav şande û Îdirê Hecî Bahrî gelek silavê xwe şandiye. Bedrî Taş ji Nevşehîrê silavê xwe şandiye. Em li vir teva re spasdar in û gelek silavê xwe şandine. Mamoste em hinek jî werin ser Deqê me jî hinek kêm mane. Yê ku kezebê xwe de emelet bûye yan jî nojdarî bûye, pişt re hewce çi lazim e û çawa jiyana xwe tev bigere mamoste? Kekê Abdullah tu yeqîn bike we qala mesaje kir yanî ana mesajê we carna ez jî dibînim heta ji binxetê ji binxetê jî Almanyayê bigre Hatay Îstanbul Enqere hemû hatin Batmanê. Em dixwazin kî xwe bielimînin nexweşiyê me xwe bielimînin tedî tiştê hozayî ê nebatî. Û rûn jî ê ku ê zeytûna. Benê. Rûnê zeytûna zehf kar bê bînin. Rûnê zeytûna ji laşê mere re zehf baş e. Heta ji wan hebe ji van rûnê işk, rûnê ê ku ê tê firotin xwe ji wana dûr bikin. Heta ji wan hebe rûnê zeytûna têxin xwarina xwe. Ew rûnê zeytûna weya derman e, weya şîfa ye, weya em dixwazin temaşevan heme pê bihisin. Û ê got, Ana bi vê penceşêrê jî ketine Xwedê muhafeza ber qe netirsin. Ana nojdarî, tib her der pêş der in. Gelek derman derketine. Yanî hinek derman derketine doxtor bi derziyekê didi wî cê penceşêrê, wî cê kansêrê, te lê nerî wê der eşk kir û çû. Zuha kir, wî şewitan. Yanî doxtorî, nojdarî pir pêş dişûyê. Gerek yanî mere xwe zehf netirsînin. A sisiya heta ji wan hebe berqe tevgera xwe jî bikin û berqe hertim bêumûd nebin. Mere bêumûd bibe ne baş e. Lazim hertim umûda mere hebe, mere zanibe di qedera mere de çi hebe weya wê wer pêşiya mere. Ji ber wanî berqe derûniya xwe jî baş bigirin. û berqe her tim bi şîretê doxtora jî bigirin û her tim berqe li xwarina xwe qate bin û bêyî hekîm, bêyî doxtora berqe tu carê dermana îstîmal nekin. Na filan kesê gotî, filan keso gotiyê, lazim me re li wan şîretana guhdar neke, carna me dîtiyê ê ku bi serê xwe derman xwarine, ew dermanana ji wan bûne jehrî û Mixabin girantir bûye. Û girantir bûye û nexweşiya wan ketî zorê kekê Abdullah. Mamoste yani tu gelek cara balê dikişînî ser xwarin vexwarinê gelek kes jî û nizanin kîjan xwarin de feyda wî heye yan tune wî jî nizanin mixabin. Ji bo wî meriv dikare û pêşniyar bike ku herin serî li diyetîsyenekê xin û gorî kontrola wî xwarin vexwarina xwe û rast bikin. Kekê Abdullah wek ku kerem kir diyetîsyen jî çêdibe, doxtorê dahîlê jî çêdibe, doxtorê malbatê jî çêdibe. Yanî ji dêrva mere bi dor dora xwe mere godar bike, mere ê ku kuça ê ku cehda mere li wan însanana şîretê wan pê bîne, mere her cem hekîma, her cem doxtora bi xêrtir e. Ana doxtorê malbatê jî mere her cemî ew jî kare rê şanî mere bide riya rast li ber mere xîne û tiştê baş çê bibe kek Ebdullah. Mamoste nojdariyê de kîjan astê de wan emeliyet pêşniyar dikin ji bo kezebê? Kekê Ebdullah tu yeqîn bik wadê kezeb bê di pênceşêr çê bibe bin 5 santîma bihînê biçûkayî be em dixwazin em wê de re em zû jêkin. Berî bela bive, berî bigihêje dora xwe, em dixwazin em wêya biqeleînin, em jê bikin. Îja wadê ser pênca dikeve, car dem lê dinerin wadê hey negihaştibe damara dora xwe zaf xera nekiribe, car de em emeliyatê dikin. Carna jî em di emeliyatê de, di hundirê emeliyatê de em derman didin ke ew ciyê penceşêr, ew ciyê kezebê, Em dixwazin em wê penceşêrê em ji holê rakin. Yanî ana elhemdulillah vî zemanî gelek derman çêbûne, gelek îlaç çêbûne. Yanî wadeyê ku mere emeliyat dike, di hundirê emeliyatê jî de mere wê penceşêrê kari bitemirîne, xelas bike. Mamoste Mehmet Ekrem Qaraboga hinek giliyê xwe me kiriye gotiye ez hinde peyam dişînim û çima naxwînin bibore ber çavê me reviye em wisa bêjin em dubare bikin mamoste gelek silavê xwe ji te re şandiye. Hacî Ekrem Qaraboga ê ji Qosarê li Şaşim geriyayî mala wî ava Xwedê jê razî be Xwedê şîfayê bidê. Û Îlhan Yavuz jî silavê xwe ji we re şandiye mamoste û gelek peyam hatine. Belê bînerên ezîz, wele heya destê me hat me got min peyamê we bixwînin lê mixabin heya destê me hat me xwend jî mamoste gelek peyam jî hat gelek zêde jî hatine û li dema me jî kêm bûye yê ku me nexwende jî bira me biborînin û careke din înşallah me teva dîza bixwînin. Mamoste em gotinê we dawî bigirin. Tu yeqîn bike kê Abdullah em dixwazin temêşevanê me her tim zane bin. Her tim bi a hekîma bikin, bi a doxtora bikin û xwarina xwe her tim tiştê xozayî bixwin. Pincarê heremê ji xwe bîr nekin. Ana ev dem demsala doberana yî, demsala qîvara yî, a kelbeşê yî, a kelemê gulkelemê yî. Berqe vana îstîmal bikin. Heta ji wan hebe berqe xwarina xwe kêm şor bikin û avê zah vexwin. û tevgera xwe zêde bikin û em ji Rebbê Alemê jî dixwazin her tim xêr û xweşî û bereket û selamet bide welatê me, bide derdora me, bide heme feqîr û mezlûm û jiyana. Amîn amîn gelek spas dikim. Mêvanê me îro cerrahê giştî operator Doktor Süleyman Gökdemir. Mamoste gelek spas dikim. Mala te ava ji bo agahiyê ku taybet te da ez gelek spasdar im ji te re ji ber hatina te jî dîsa spasiya xwe te re pêşkêş dikim mamoste û orkestra me Fatma Işık deng û dilê te sax be mala te ava bi rastî jî dengekê gelek taybet e saeta te xweş û muzîkşenê me Alî Ekber Ergün Muhammed Ridvan Irga Sayim Erten mala we ava gelek spas dikim ji we re. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Hefta pêşeme dîza înşallah em ê bi hev re bin heman saetê. Heta hefta pêşeme bibînin nav xêr û xweşî bibînin di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş.